Pirtûka xwendinê Rûpel 29 ders 2 D Hevpeyvîn 3 Li bala firgehê Biborin, balafira Amedê ji kîjan xetê difire? Ji xeta yek bê. Hûn jî diçin Amedê? Hûn Amedî ne? Belê, hûn ji ku derê ne? Ez ji Sineyê me. Baş e. Hûn çima diçin Amedê? Mala min li wir e. Hûn çi karî dikin? Ez hunermendim. Navê min Rênas e. Wey, bi rastî? Ez jî hunermendim. Navê min Mehrîban e. Bi nasîna te pir kêfxweş bûm. Ez jî.